Duh saet heftê êvarî li dor gundê Nehab 17 kîlometr başûrî Serêkaniyê du trombêlên DAIŞ ku du xwe kujiran wan dajotin teqiyan. Piştî ku zanyarî gihiştin YPG bi derbasbûna van wesayetên teqîner. Hêza Antî-Teror li vê deverê kemînek ji wan re vedan û wan armanc kirin. Di encamê de her du erebeyên DAIŞ teqandin û du endamê Antî-Teror şehîd bûn û yek û jinek sivîl birîndar bûn. ما شفنا الا هالسيارتين جن وضربن هنا تفجرن. Me du trombêl dît û hatin li cem vê bîrê teqiyan. Hêzên YPG'ê berî wê hatin û ji me re gotin ji vir dûr kevin. Lê spas ji Xwedan re tu kesên sivîl nebûn qurban. DAIŞ di van wesayetan de mayin bi cih veşartibûn û bi rengekî xapînok dixwestin derbasî nav bajar bibin û bi kêmanî wek komkujiya ku şeva Newrozê li Hesekê rûda li Serêkaniyê vê carê bi cih bikin. Lê ewarekirina antî-teror û şehîdbûna du endamê wê bû rêbend li ber vê komkujiyê. في ايادي خبيثه موجوده في المنطقه فهذه الايادي هي اللي Destên qirêj li vê derê hene û ew van kesên xerab hembêz dikin û xwe bi ola Îslamê dipêçin lê Îslam vê xerabî û kuştinê napejirîne. Ji aliyê xwe ve hêzên asayîş û parastina cewherî asta parastina ewlehî bilind kirin û çavdêriya xwe li ser rê û rêbendên li dor bajêr xurttir kirin ku rojane bi hezaran xelk û trombêl derbasî bajar dibin. Her wiha piştî rizgarkirina dehên gundan li devera Serêkaniyê û şikestina DAIŞ tê pêşbînkirin ku ev rêxistin ewlehiya deverê armanc bike ji ber ku ev awayê wê ye li dijî mirovahiyê. Azad Waşûkanî Orient News, Serêkaniyê.